Gotinên pêşiyan, beşa 23emîn. Payîz bihara însanan e. Payîz bihara însanan e. Lewra çawa di demsala biharê de her teqlîd giya heye û heywan jê îstîfade dikin, eynen welê di demsala payîzê de jî her cûr fêkî hene û mirov jê dixwin. Pehlewan di rojekê de naçe ser têlê. Ango sinet û meharet di demeke kurt de nayête bidestxistin. Hewceyî bi ders û telîmê her wiha bi sebra li ser dewama wê heye. Pehniyên kelaştî, neynûkên sipehkuştî bibin mezinê hemî tiştî. Derheqê wan mirovan de tê gotin ku aslê xwe de mezinahî nekirine lê belê poşê mezin bûne. Pelendarê feqîran li binê guh e. Pelendarê feqîran li binê guh e. Yanî yê feqîr ji yên dewlemed zûtir bela tên serê wan. Pere nanê pehtîn e. Pere nanê pehtîn e. Yanî dixwaze bibêje ku ew kesên ku serweta wan xeyrî menqûl in yanî taşinmaz in ji yên serweta wan pere ne bêhtir di kar de ne. Lewra ew kesê ku pere di destê wî de bin zû wan dimezixînin, serf dikin. Pere pereyan tîne. Pere pereyan tîne. Yanî ê ku pereyên wî hebin wê bazirganiyê bike, ticaretê bike, wê bi vî awayî pereyan qezenc bike. Pere xweyîkuj in. Pere xweyîkuj in. Ango mirovên nebaş dewlemendan ji nêz ve dişopînin, teqîb dikin, dema fersenda xwe dibînin wan dişelînin, dema dişelînin jî ji bo ku kiryar yanî fail diyar nebe wan dikujin. Pazê bêşivan be wê gur bixwe. Pazê bêşivan be wê gur bixwe. Di tirkî de dibêjin çobansız koyunu kurt kapar. Ew kes yan jî ew civaka, ew topluma ku parêzker û rêvebirekî wî nebe wê bi êrîşa neyaran re rû bi rû bimîne. Paza paşî ava şêlû vedixwe. Ew kesê di karekê de bimîne dawiyê mîna kesên din ji wî tiştî feydeyê nabînin. Pêşiyan tiştek ji paşiyan re nehiştine. Yanî bab û bapîrên me bi rêya gotin û gotinên pêşiyan, biwêjan zehf tiştên ku em aqil jê wergirin û riya xwe pê rohnî bikin ji me re hiştine. Pênc tiliyên destî nabin yek. Pênc tiliyên destî nabin yek. Yanî mirov çi ji aliyê ruhî ve be, çi ji aliyê bedenê ve be ji hev cuda hatiye afirandin, xuliqandin. Piçek goşt hezar eyban vedişêre. Piçek goşt hezar eyban vedişêre. Pincoro eynî çiyoyî ye. Pincoro eynî çiyoyî ye. Piranî mêroniyê winda dike. Piranî mêroniyê winda dike. Di şer û pevçûnan de dema denge di nav hejmara şervanan de nebe, wê demê mêronî ji holê radibe. Wek tê gotin nexwezî li wî şêrê du rovî biçinê. Pirsa dînê xwe bike wek dînan. Pirsa dînê xwe bike wek dînan. Ango derbarê dînê xwe de hemû pirsên ku tu nizanibî bike. Lewra di wan pirsan de şerm fihêt nîne. Pirsa xwe ji jinan bike lê ya wan neke. Pirsa xwe ji jinan bike lê ya wan neke. Ango qenaeta mêran bi şêwra jinan nayê. Ev jî heye, jin nisbet mêran bêhtir hestiyar in, dilnerm in ango duygusal in. Ji ber wê çendê dibe ku ew biryarên wan yanî qenaeta wan, qerarê wan ne li gorî aqilî bin. Pirsker be da tu zana bî. Pirsker be da tu zana bî. Ango mirov hewceyî pirsê ye. Her wiha dide diyarkirin ku di pirskirina tişta mirov nezanibe de şermî tune. Pismamî ji dotmamê şerm kir mal ma bêzarok. Pismamî ji dotmamê şerm kir mal ma bêzarok. Dibe ku ev gotin ji bo zewaca xizmatiyê rexneyek be, eleştiriyek be. Pişta xwe yan bide mêrekî zexm yan jî zinarekî asê. Pişta xwe yan bide mêrekî zexm yan jî zinarekî yanî tehtekî asê. Yanî pêwist e, lazim e mirov pişta xwe nede her kesî. Piştî gunehan her tûbe ye. Piştî gunehan her tûbe ye. Yanî ji ber ku însan beşer e, di her halî de wê gunehan, wê guneh jî sadir bibe. Lê di encamê de pêwist e merov ji wan gunehan tûbe bike. Lewra li gorî dînê me jî derî ji tûrbê re heta piştê vekirî ye. Piştî tengiyê firehî ye. Piştî tengiyê firehî ye. Ev jî cilweyek ya heyatê ye. Yanî jiyan bi awayekî yeknesak, monoton, derbas nabe. Tengî û firehî li pey hev in. Heta piştî her tengiyê du firehî jî hene. Wek Qur'anê gotî, Inne me'al usri yusran, inne me'al usri yusran. Pişt koşa mirov dijin û dike poşo. Yanî ew kesê ne hozir be, dûr be, welew poşo jî be, mirov dikare dijûno bikî ji ber ku zarar jê çênabe. Piştî her kemalê zewal e. Piştî her kemalê zewal e. Ango dema tiştek gihişte lûtkeyê yanî zîrweyê, êdî wê ew tişt ber bi jêr ve here, mehkûmê fenoyê bibe. Piştî tirê kezî kurê yan jî paşiya tirê hê kezî kurê. Di heqê wî kesî de tê gotin ku pêşî qusûr û qebuhetan dike, piştre heyfa xwe lê tîne, dibêje wey lê min çi kir. Pîra Sibatê wê ji nû biçe liqotê. Pîra Sibatê wê ji nû biçe li qotê. Derbarê wan kesan de tê gotin ku dema ked û kesbê de li rehetiya xwe dinêrin, naşixulin, lê belê dema nanê wan yê xwarinê nema, nû ku li şixul digerin. Pîra Şamê tibayê amê. Pîra Şamê Tibayê amê. Yanî dema bêhtirînê xelkê biryarek dan û li ser esasekî meşiyan ya bikeve ser milê mirovî jî ew e ku ew riya wan bişopîne. Pîrê bawer nedikir şû bike dema şû kir doza mehr û heşkekê xwe kir. Pîrê bawer nedikir şû bike, dema şû kir doza mehr û heşniyeka xwe kir. Ji bo wan kesan tê gotin ku dema tiştên qet hêvî nedikirin li wan ji wan re hate dayîn, îcar tiştên din dixwazin tê gotin. Pîrekê biavêjin xweşiyan, ciwanekê biavêjin reşiyan. Pîrekê bovêjin xweşiyon, ciwanekê bovêjin reşiyon. Yê pîr bikeve dereke xweş wê ciwan bibe, yê ciwan bikeve dereke nexweş wê pîr bibe. Pîrê tir kiriye hêj ew nevekiriye jî. Pîrê tir kiriye hêj ew nevekiriye. Yanî ew kesê ku bi xwe sûc û qepohet kiriye lê hîna ew qebûl nake û ranaweste. Tirkî de dibêjin hem suçludur hem güçlüdür. Pîvoza êvaran bidin neyaran, pîvoza sihoran bidin yaran. Pîvozê sibehan bikire bixwe, nîvroan bidin te bixwe, êvaran pereyan jî sere bidin te nexwe. Yanî di sibehan de xwarina pîvozê bikêr e, feyda wê heye. Nîvroan zerara wê nîne lê feyda wê jî nîne. Lê êvaran zerara wê heye. Bi hêviya ku hûn vê vîdeo min biecibînin. û porve bikin, bibin aboneyê kanala min, bimînin di nav xêr û xweşiyê de, xatirê we.